Pazde Gulan roja zimanê Kurdî li Diyarbekirê bi çalakiyên cûr be cûr hat pêşwazîkirin û bi coş û kelecan hat pîrozkirin. Çalakiyên ku ji serê hefteyê ve dest pêkirîn di Pazde Gulanê de bi panelan dom kir. Cejna zimanê Kurdî li me hebiya pîroz bikin. Di panela ji aliyê Komisyona Zimana Baroya Diyarbekir û Tora Çand û Zimanê Kurdî ve hatî li darxistin de bi moderatoriya Elîf Birkîlî û bi beşdariya zimannas Bahoz Baran, zimannas Zana Farxînî, hukuknas Cemile Turhal li Balsak, behsa pergala bişaftinê, bikaranîna zimanê Kurdî û têgehên hukukîyên zimanê Kurdî hat kirin. Zimannas Bahoz Baran amaje kir ku divê ne tenê di rojên taybet de, di hemû dem û gavan de hişmendiya xwedî lêderketina zimanê Kurdî zindî be. Divê em êdî ji wan ajitasyonan, sloganan yan jî wextê ku yekî neheqîl zimanê me kir em ê rabin dengê xwe bikin, meşxû normal jî halê normal jî neheqîl zimanê te tê kirin. Tu divê tim hişyar bî, tim eger birîneka te hebe divê tu tim bu wê birînê dakevî. Ji bîr nekî yanî ziman ne ew tiştek û salê du care em rabin kampanyaya çêkin em bînin bîra xwe tiştekî wisa nîne yanî ziman zimanê te ye hebûna te ye. Te ev tişt fam nekiribe pirsgirêk di mejiyê te de di hişê te de ye. Wara awayê di dîroka weşangiriya Kurdan di cihekî taybet digire. Di roja zimanê Kurdî de panela bi amedekariya ciwanên Netewiyên Kurdistanê hatiye organizekirin, bi moderatoriya hukuknas Mürsel Ekicî û bi beşdariya zimannas Doktor Mehmet Malmisanîş û parlamenterê Partiya Demokrata Kurdistan li Parlamentoya Kurdistanê Muhsin Doskî hat li darxistin. Di panelê de mijarên wek Zazakî, astengiyên pêşiya zimanê Kurdî de hatin nirxandin. O hukuknas Mürsel Ekicî balkêşand ku divê Kurd hêviyên xwe zindî bigirin û li nirxên xwe yên neteweyî xwedî derbikevin. Bikaranîna Kurdî kêm dibe, lema Kurdî pişta wî lawaz dibe, mirov divê mijarê de mixabin negeşbîne. Her wiha ji bo ku em bibêjin Kurdî ne tenê dibin kontrola Kurdistana Bakur yan jî dibin stînorên dibin banê stînorê Kurdistana Bakur de tê axiftin yan jî em bêjin ne di qada wê de ye. Di heman demê de sê perçên Kurdistanê hene Kurdî li wan perçeyan zindî ye ji bo wê jî dilê mirov hinkî rehet e mirov dikare di vê cejnê de wê xemgîniyê û wê geşbîniyê bîne ziman. Di Pazde Gulanê roja zimanê Kurdî de ji aliyê hevgirtiyên platforma zimanê Kurdî û Tora Çand û zimanê Kurdî ve hat xwestin meşek were li darxistin. Li hêzên ewlekariyê bo meşê nedan û girse dorpêç kirin. Li ser vê yekê bi daxuyaniyek a çapemeniyê berdevkê platforma zimanê Kurdî Şerxan Cizîrî amaje kir ku divê li hember hemû astengiyan Kurd bi Kurdî biaxivin û doza mafên xwe yên ziman bikin. Mayrüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Jiyan naber, zaman jiyan naber, zaman jiyan.